Vekolîn nîşê den ku bikarînana û xwarina şekrê zûr zêde bûye û ji 11 milyon tana li sala 1900ê evro gehiştiye nêzîkî 154 milyon tana. Şarza dibêjin ji ber zêdebûna serjimara hevwelatiyan û başbûna rewşa jiyanê şekir pitir dête bikarînan. Di vekolînê de basê hemî cûr şekî hatîne kirin heta şekra ku xelk bo qehwê bikar tînêt. Vêca renge zor bikarînana şekrê bo kompanyayên berhemênerên şekrê baş bêt, belê bo dilê mirovê ne baş e. Doktor Miriam Vos û saxbêra nexweşiya Jean Walsh ji Zanîngeha Amorî pişikdarî li vekolînekê bûn ku nîşê de zêdexwarina şekrê kolesterol û qelewiyê zêde dikin ku ev jî dibîte sedema nexweşiya dilî. Ka çawa xwarineka gelek qelewî tê de pileya kolesterolê zêde diket, xwarina şekra zêde jî tê de kolesterolê dibete serî. Lê vekola bi kêmî ve 6 sala vekolîn li ser pêzanîn hikûmeta Amerîkî kirin li ser xwarinê û pileya qelewiyê di xwîna pitir ji 6000 kesin mezin de. Kesit pişikdar di vekolînê de li dîv şekr û şîrînî wan dixwar kirine 5 grûp. Desteyek ku şemiya pitir xwarina şekir tê de bikar înabû, nêzîkî 46 kaçikê şekrê xwar bû. Desteyek şemiya kêmtir xwarina şekir tê de bikar înabû, bi tenê nêzîkî 3 kaçikê şekrê xwar bû. 46 keçikê şekrê dikene hinde. Bo me diyar bûye kesê ku pitir xwarinê şekrê tê de dixwin pitir giriftarî nexweşiyê dilî dibin. Bo lê vekolîna diyar bû ku zor bikarînana şekrê dê karvedaneka xirab hebe li ser kolesterola baş an HDL. HDL bo dilî baş e. Tiştê ku harîkariya me kirî di vê lê vekolînê de ew e ku diyar bû hindî pitir xwarinê şekir tê de bêne xwarin, kolesterol zêde dibit û pileya kolesterola baş kêm dibit. Bo lê vekolîna diyar bû ku pileya HDL li nek kesit ku pitir şekir xwar bû, 20 sedê kêmtir bû ji kesit kêmtir şekir xwar bû. Lê vekol dibêjin eger xelkî bivin xwe ji nexweşiya dilî dûr bikin, tiviye rojane pitir ji 100 kaloriya ji tiştên şekir tê de bikar neyînin û hişdariyê den ku vexwarinet şekir tê de ji hemiya pitir li Amerîkayê tên bikarînan. Bînerên hêja ev raporte ji pişka Kurdiya Dengê Amerîka hat belavkirin.